البراميل المتفجرة. الله أكبر. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hejmara kuştiyên Sûriyê di meha Tebaxê de gihane 8000 kesa. Di nava wan de nêzîkî 3000 sivîl in û derdora du sedan zarok in û 138 jin in û nêzîkî 1500 çekdarên ketîbeyên Îslamî ne û nêzîkî 1400 çekdarên artêşa Sûriyê jî hatine kuştin û endamên komîteyên gelerî û hêzên bergiriya niştîmanî û alîgirên rejîma Sûriyê 817 kes in û çekdarên Hizbullah Libnanî 23 kes in û çekdarên alîgirên rejîmê ji regezên biyanî 140 in. Rewangeha Sûriyê dibêje ku em texmîn dikin ku hejmara kuştiyê leşkerên ketîbeyên çekdar û ketîbeyên Îslamî û çekdarên rêxistina Daiş ya terorîst û Eniya El Nusra û hêzên rejîmê û çekdarên biyanî gihane zêdeyî 1000 kuştiya û li gorî rewangehê gelek rêxistin û ketîbe hejmara kuştiyên di nava refê xwe de eşkere nake. Ji ber vê yekê hejmara wird ji kuştiyan re hê nehatiye zanîn. Tê zanîn ku 700 ji kesên ku kuştina wan hatine belgekirin di meha borî de ji hoza Şehîtat in ku piraniya wan sivîl in. Di dema ku li gundewarê Şehîtat û bajarokê Xerac û Ebû Hemam û Kişkiyê li parêzgeha Dêrezorê hatîn bidarvekirin û Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan karî bi dehan navê wan kesa belge bike. Her wiha rewangeh dibêje ku ewan karîne kuştina 600 ji leşkerên rejîma Sûriyê yên ku di şerê di navbera wan û çekdarên Daişê de li parêzgeha Reqayê hatîn bidarvekirin belge bikin. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.